Egerê gîrobûna mûçên wan, mamosta û fermanberên Dihokê niyaza xirvebûneke aştiyane li hember Parka Azadî li Dihokê hebû. Lê wekû her car desthilatê jimareka zor ji hêzên emnahiyê di nav bajarî de belav kirin û rêgirî li xelkekî hate kirin beşdarî xirvebûnê bibin. Di heman dem jî de bêrêzî hember mamosta û fermanberan hate kirin û bi dehan kes hatine lêdan û êşandin û jimareka zor jî hatine desteserkirin. Min ev qemîse canê her girtî bo întîxabata. Eger xwedêş min îna asma ma sax divê qemîsî ke me ber xwe dê pê çime întîxabata. Ev e ewa serokê hikmetê gotî kak Nêçîrvan Barzanî gotî dê em rêzbendiyê li mamosta girin sehkê. Ev e peyama min taybet bûye. Kerem ke ev e rêzbendiye. Ev e rêzbendiya wan e. Seyara min silal bû. Min jî min got ruxset bî seyar xilas xirbebûna me xilas her ev e girt. Ez ser ketime silal yek ji wan destê min girt min gotî bira zehmet nebî destê min berde em diçîn xilas ende xilas. Yek ji wan milê min kêşa û gelek axiftinê di kêrê digotin. Bes diyar e bibore eger ez kolankînî biaxivim. Ez daxwaza lêborînê ji bîne re dikim. Bes ew kesê neyê eslî bît ekîd di wekî xwe bê esil gel mamostayê axivît. Ev e peyama min bûye ez camê nanasim. Bes ewî destê min girtiye û ez li erdî dam û xwe rakêşa min. Çar pêncek min wer hatin heger mamosta min ranegeşban wela çi dibît ez biribûma tawarî. Pênc meh ji sala 2020 ê derbas dibin, lê ta niha mamosta fermanberan mûçê meha êkî ev sala wernegirtiye û di niha de rewşa wan pêkcarî berteng bûye û barê wan yê derûnî jî têk çûye. Demekî ji da ku ewan diviya xirvebûnekê ji bo daxwazkirina mafên xwe encam den, lê desthilatê rêgirî kir. Û şeva derbasbûyî jî hêzên Îmnayê çûne ser mala berpirsê grûpê mamostayên nerazî û desteser kir. Min li qezaya Akrê hatûm bo êra ke bîstim mamosta Bedel destgîr kirawe şevî rabirdû. Bi rastî pêm heyf bû, pêm şerm bû ke li mala we dabinîşim çimku ew li ser mafî min bi deng hatûwe dawayî mûçey koy فەرمانبەران وی هەرێمی کوردستانی کردووە. هەموومان دەزانین ژیانی ئێستای تاکی کورد زۆر زۆر ڕەزیل بووە. خەڵک لەو پەری ناخۆشیدا دەژیتن. مامۆستا بەدەل نە چەکی پێ بووە، مامۆستا بەدەل نە هەڕەشەیە بۆ سەر ئەم هەرێمە، بەڵکو مامۆستا بەدەل دەنگێکی ئەو بێدەنگانەیە کە لە پارێزگای دهۆک ئێستا هەن و ناتوانن قسە بکەن، ناتوانن تەعبیر لە مەعاناتی خۆیان بکەن. نا وەڵا نەهێلە نەهێلە یعنی عالم مامۆستا مامۆستا ما دەشکێتن داخوازی مامۆستا بەس ئەوەیە موچە خۆی بۆ نەوەرگریتن وەکی دی gelek gelek سەرە دەریەکە نەیە جۆن گەل مامۆستا تەگەر ڕاستی مامۆستا بنچینە مامۆستا ئەگەر مامۆستا نەبیت ملت دش بنچیت بلا باش بزانن. بلا چاوی خوب دنه مامۆستای ما حتی کنگی ده وسابید بلا گوی خوب دنه ئەنجیرا مێر کرد بەرە خوب دێ چۆ چۆ سەرە دەریت گەل مامۆستایت کرد. Bi bihana nebûna muletê, rêgirî li xirvebûna aştiyane ya xelkê parêzgeha Duhokê hate kirin. Mamosta û fermanber jî pisyar dikin, erê hikûmeta herêmê mulet ji kê wergirtiye, car mûçên wan bêne paşkeftkirin, car jî bêhne gîrokirin û dahatê welatê jî diyar nemînît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihûk.